Silav û rêz ji bernameya Serhedê, hêvîdarim we hefteyeke xweş derbas kiribe. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê li gundê Oxingê ne. Werin em bi hev re bikevin gund, ka çi heye çi tune ye. Kerem kin em bi hev re biçin. Merhaba. Merhaba. Tu çawayî baş î? Baş im hûn çawa in? Em jî baş in spas. Me wisa hûn ciwan dîtin me got em bêne cem we. Navê te çi ye? Zehra. Ser çavan. Zehra hûn ciwan bi hev re çi dikin li gund? Demê hewe çawa derbas dibe? Em hinikê dilîzin, diçin ba diya xwe, îş dikin, kar dikin. Ewsa diçe. Tu diçî dibistanê? E. Pola çend a? Pola hefta. Ê baş e dersê te çawa in? Baş in. Tu dixwazî dema ku dibistan qediya tu dixwazî bibî çi? Avukat. Tu bibî parêzer? Erê. Tu çima dixwazî bibî parêzer? Xweşê min diçe. Dersên te baş in be? Erê. Be demên we ciwanan li gund çawa derbas dibin, hûn bi hev re tam olarak çi dikin, hûn alîkariya malbatê dikin yan hûn nakin, tu dikarî ji me re piçekî qal bikî? Erê. Em diçin ba xwe ji xwe re em jil dibin. Hinekî ev dikin diçin ba hevda hevda ji xwe re oyun dileyzin. Erê. Em diçin ba diya xwe wana ji wana re yardim dikin. Paşê em diçin okulê tên ödeva xwe çêdikin. Hinek ders çalışmış dikin ewsa diçe. Demê we xweş derbas dibe? Erê. Be hûn tev ji gund hez dikin? Ez hez nakim. Tu çima hez nakî? Ya ji vir qe xweş nîne. Sar e, zaf sar e. Ha ji ber sarmayê tu hez nakî? Erê. Be dema ku dibe havîn tu wê çaxê jî hez dikî? Erê xweş e. Havîna xweş e li vir e. Hûn çandiniyê hûn li zeviya dişixulin? E, diçin em zeviya. Zeviya de hûn çi diçînin? Balîcan heye, silqe heye, îsot heye, mor heye, peqlece heye. Dema ku hûn di zeviya de alîkariya malbatê dikin, hûn çawa alîkariya we dikin? Çi dikeve ser milê we di aliyê şol de? Em diya xwe re yardim dikin mesela. Em diçin ba ev em diçin ba bavê xwe tişt heye tune em ev dikin. Dipirsin. Wisa diçe. Na an diya me nan çêdike. Tişt dixwaze em jî ji vî re tînin. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Tune. Oxir be. Gelek sax bî spas ji te re jî oxir be dem baş. Navê te bi xêr? Navê min Mehmet Salih. Serçavan. Tu li vi gundî dijî? Belê. Hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn em motorê diçinin, bi motorê patos dikin. Em tîn tîn din ser hevdû zivistana din dewarê xwe, heywanê xwe. Û esas gundê kalkê min Qovrik Behkûyî bûye, Anzar bûye. Ûris ku li deşta Mûşê dixe, bavê min ne deh salî wisa dimîne sehebsiz. Tê Mûşê ji Mûşê tê Viranê li madî li vir dimîne. Emsal li wir em ji xwe re îş û karê xwe danin, dixebitin. Yan başka tişkî sorun tune ye. Gund de çend mal hene? Ê wele 200 mal belkî heye zêdetir e jî ma 200 zêdetir çûye şehra çûne şehrê başka. Koç çima çêdibe ji bo şehrên başka? Wele ji kêva xwe re çi hin zehfê wî. Yanî ana gundê me birayê min 207 çûne tev ji kêfa xwe re çûne. Yanî ne şerek ne dawî ne tiştek. Hema ji xwe çûne. Be têkiliya gundiya bi hev re çawa ye? Mesela ser hevdu de diçin, tên, çawa nin? Baş e elhamdülillah. Tiştek degişmêj tişt tune ye. Tiştê ne baş tune ye. Cînarê hev in mecbûr em dikevin erebê hev jî diçin şehir tên. Ji xwe re hevalî dikin bi hev re. Başka kaç. Be tu ji jiyana gund memnûn î? E belê. Ewale cînarê xwe ji jiyana gund tev jî memnûn im. Te çend zarok hene? Zarokê min pênc hev qîz in, sê hev jî law in. Emir dirêj bin. Hemû bi te re dimînin? Ê wele yekan ha li Stenbolê ye. Me özel diş hastanesi qeyd kiriye û li wê derê me da xwendinê. Ew niha li wî diran çêdike bûye hosta. Yek ji dûra Mûşê 20 sal heye di özel dersxanê de görev dike. Dersa dide. Wele yek ji li ba min e. Niha ew jî çe unîversîtê li dûra Mûşê. Te zarok hemû dane xwendin? Ê wele min bavê min Xwedê jê razî be min neda xwendinê. Ez pir gêrî mam. Ha min got ez zeviyê xwe jî bifiroşim ez ê wan bidim xwendinê. Îcar hûn nexwînin guneh li stûyê we be. Yanî min tiştkî wan neda ji bar elhemdulillah. Te baş kirî yanî te keç jî xort jî te hemû dane xwendin. Wele keç yekî wî xwend lê ê dana. Wê çaxê gotin nizam oxil wiha ne nizam çi wiha ne çaxê me jî neşand. Lê hebekî me da xwendinê. Tu poşman î te ê dî nedane xwendin. Wele xwezil hima Heta îlkoxulê ji xwe ne sa bes bû yanî yaziya xwe tiştê xwe tev serfinaz bûna baş bûna pê. Eh bîlgî rind e çi dibe bira bibe. Erê wala rast e. Bi apo te gotiya em ajal xweyî dikin. Derfetên gund ji bo ajal xweyîkirinê guncav in? Lê wala mer'ê gund heye diçe yanî Yanî qeresû heye diçe di kuprî derbas dibe diçêrin. Êvarê tên malê ku birçî me mal fidê têr be ji xwe têr e. Baş e rind e elhemdulîllah. Ajalan tu bi serê xwe tenê xweyî dikî yan yek alîkariya te dike? Na lawkê me ana çûndir ew diçe unîversîtê got wextê sinava min hatiye ew diçe. Ez li vir sekinim heta carna li esrê tê ya êvarkî tê. Dikarî navê xwe ji me re bêjî? Berfîn. Serçavan Berfîn navê te kê daniye? Navê min e nişta min daynatiye. Zavayê we? Na, ek teyza min, mêrê teyza min. Hevalê xaleta te? E. Û be tu li vi gundê dijî? E. Tu li vi gundê ji dayik bûyî? E. Ev çend sal e hûn li vi gundê ne tu dizanî? O. Wele nizam. Tu qet nizanî ev kengî were malbat li vir dijî, ji ku hatiye tu qet dizanî? Na. Te qet pirsiye? Na wele. Tu çima napirsî? Nizam. Be demê we li gund çawa derbas dibe? Xweş. Tu diçî dibistanê? Tu diçiye pola çend a? Heft. Dersê te çawa nin? Xweş e. Tu dixwazî bibî çi? Avukat. Tu jî dê biyê parêzer? Çunkî Xweş e yanî. Wisa me hûn qîzên gund bi hev re dîtin, wisa hûn bi hev re keyfxweş bûn, hûn bi hev re dimeşiyan û ez kê dipirsim dibêje ez dixwazim bibim parêzer, ecêb çima? Wele nizam xweş e avûkat. Wisa parêzeretî ji we xweş tê? Xweş tê me re avûkat yanî. Li derdora we, li gundê we qet parêzer hene ji vi gundê derketî? E heye. Qomşiya me. Cîrana we heye te parêzer? E. Ê baş e be dawiyê de çi gotinê te bo temaşevanan bo me hene? Na wele. Ê baş e min xatira xwe ji te bixwazim. Hadi oxir be. Gelek sax bî spas ji te re jî oxir be dem baş. Ana merhaba. Merhaba. Tu çawayî başî? Başim Xwedê ji te razî be. Tu çawayî başî? Başim gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê min Hatîce. Serçavan. Tu dikarî piçekê behsa jiyana xwe ya gund ji me re bikî? Wala jiyana me gund tiştek xerîb tune tevî jiyana me ye. Tev ji me ne înşallah. Ev çend sal e tu li vi gundî? Wala eva 25 sal. Tu ji vi gundî an tu ji cihek dî hatî? Sirongê me. Sirong. Sirong li ku ye? Ew jî li wî aliyê avê dimîne. Ji ava reş wê de. Nêzîkî vê derê ye? Ew jî nêzî saetekî dikişîne. Be tu hatiye vi gunde heta niha jiyana vi gunde çawa ye? Tu jê memnûn î an memnûn nînî? Xwedê ji te û ji wan razî be înşallah. Tev jî baş in, gundiyê me ne, birayê me ne, çavê me ne. Bi hûn debara xwe bi çi dikin? Debara xwe wela qe hema roj bi roj dew çar heb dewarê me em ji xwe pê îdare dikin. Ka em çav bikin. Hûn paz jî xweyî dikin yan dewaran tenê? Hema dewar tenê ye qurba. Be hûn li çawa dewara dinêrin? Zor û zehmetiya wê an xweşiya wê? Zehmet zehf e. Tenê me her du qîzê min çûne mêra kurik jî li xerîbiyê ye. Ez û ez û mêrkê xwe tenê ne. Hûn her du tenê dimînin? Erê wela em her du tenê ne. Be dema ku di gund de kar û barê tewe çawa diçin, rojê tewe çawa derbas dibin, tu dikarî behs bikî? Derbasî dikin yani hema roj bi rojê xwe derbas dikin çika em dimirin dimînin ew e başka tiştek çi em bêjin. Xwedê çi gotibe ew e ka em çi bikin kîjan derheqê me re Xwedê ewî bi xêr bike înşallah. Amîn amîn. Tu şîrê xwe çi lê dikî? Wala şîrê xwe wala em min mûşê difiroşim, di mandireyê difiroşim. Kem çav kir. Tu penîrê xwe, mastê xwe filan jê çê dikî? Têra xwe mastê xwe, penîrê xwe, tiştê xwe çê dikim ji xwişkê xwe re. Ewan dişeyînim welatê Stenbolê wan Bursayê re dişeyînim. Ê roj bi roj xwe re jî em îdara xwe pê dikin. Şîrê xwe difiroşin îdara xwe pê dikin. Nav xwişka de tu tenê li gund dimînî? Her wela nav xwişka de tenê li gund im. Bi her tim tişta ji te dixwazin? E dixwazin ca naxwazin. Hema dibê penîr, toraq, ev şîr. E Quran min hava hazir kiriye gela sibê siba bişeyînim. Ew ji te re çi dişînin? Wela ew jî fel û pot û tişt û em çi bikin wela ew haye. Ew ji te re ji şehrê tişta dişînin tu jî ji gund dişînî? Ew ji şehra dişeyînin ez ji gund dişeyînim. Ê wan ferqlî ye min jî ferqlî ye. Ê min şîr û mast e ê wan jî ew ke fel û pot e ew a. Ê baş e ew ew pir in na wela ne baş e ji te re jî zehmet e niha tu nagihîniyê. Min şeş birê min li wê ne. Tenê di gunda ma me liha. Tu ji malxezûrana xwe re jî tişt dişînî? Ê wan jî eynî eynî ferq nake ew jî ew e ew jî ew e ferq nake. Merê ku dê û bavê xwe bizane dê û bavê mêrê xwe jî zane. Be malxezûrana te li gund dimîne an şehir? Malxezûranê min di heftiyanê min li gund in ê mayîna jî li şehran in xezûrê min Mûşê ye. Ê baş e ana min xatira xwe ji te bixwazin çi gotinê tê dawiyê hene? Lingê we re sax be hûn ser çavê min ser serê min re hatine hûn her du jî. Merhaba. Merhaba. Tu çawa yî? Baş im. Hûn çawa in? Em jî baş in sipas. Navê te bi xêr? Navê min Mehmet. Ser çavan tu niha çi karî dikî? Wele em heywana dirênin. Alfê wan hazir dikin. Ondan sonra eha derbas dibe. Ev çend sal e hûn li vi gundine? Wele em zû da li vir in. 40 50 sal zêdetir em li vir in. Hema 40 50 sal e. Eh, kalê bavê me vî gundê da yaşamış bûne, mezin bûne. Em jî vî gundê îca ji wan em îca ana em mezin dibin. Îca dûra pey me de ne zarê zarê me mezin. Em vî gundê ne işte. Hûn çi ca gund naberdin? Na. Gund ha xweş e. Hûn jiyana gund ji debara gund memnûn in? Eh, erê wele em zaf memnûn in. Gundê me xweş e. Gundekî mezin e. Yeşîlixa wî verimlî ye. Zebze dibe, meyve li ha dibin. Gelek xweş e. Be hûn debara xwe bi çi dikin? He? Hûn debara xwe bi çi dikin? Wele em ji xwe re heywana re uğraşmış dibin. Zeviya re uğraşmış dibin. Hûn di zeviyên xwe de çi diçînin? Wele zebze ye, bîber, salatalık, ondan buğday, ondan sonra şeker pincarî, ondan sonra avana em hek dawî. Yonce zaf em dawên heywana re. Ondan sonra ew qas. Nihe tu ka dawara ez bawerim çêdikî hûn ka dawara çawa amade dikin, çawa hûn didin ber, tu dikarî ji me re piçekî wê pêvajoyê behs bikî? Kayê derdixin, alifê wan hat derdixin radixin. Li wê kuspehê em tên navê dixin. Tevî hev qariştirmiş dikin, îcar dibin dixin pêşiya wan nîvro şûnda. Kuspe, kuspa çi ye, hûn çima dixin nav kayê? Eva pincar e, şeker pincarî ye, qabuxê wî ye. Ji fabrîqeyê em tînin, şeker fabrîqesî. Tînin dixin nav, ema daha dawar pê heywan gelişmiş dibe. Ondan sonra em dixin pêşiya wan, ondan dixwin. Ma ka bi tenê be, ka bi tenê ça bibêjim heywanan baş xweyî nake, baş têra nake? Eva daha rind e, gelişmiş dibe pê heywan biraz daha geniş dibe pê, fire dibe. Daha yanî jê re rind e, şeker jî tê de heye. Pê goşt digire. E. Daha rind e jê re, daha pê goşt fire dibe, pê xurt dibe. Ve hûn şîrê xwe mesela şîrê ku ji dewarê we derdikeve hûn çi lê dikin? Wele em difiroşin jî. Dixin penîr, qatex. Ondan sonra havînê didin mandirê. Hûn paz ji xweyî dikin? Na. Na em pez xweyî nakin. Hûn çima pez xweyî nakin? Ê wele em jê fehm nakin peza. Em zimanê zêde jê fehm nakin. Vi gundî de çi kes pez xweyî nake? Kes xweyî nake vî pêşî zaf xweyî dikirin ana kes xweyî nake. Ana her kes heywan xweyî dikin. Çêlek xweyî dikin. Manda xweyî dikin em. Ê me qarişik hema pez em xweyî nakin, pezê fehm nakin. Ê baş e em te gele negirin tu li ser karî ku dawiyê de çi gotinê te hene? Na wele em ji we re zaf teşekkür dikin û zaf xêr hatine. Xwedê ji we razî be. Gelek spas dikim û hatina we re zaf teşekkür dikim. Gelek sax bî spas qewet be bi xatirê te. Merhaba. Merhaba, hûn xêr hatin ser çawa ratin. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Saxê hûn baş înşala. Em jî baş in spas, navê te bi xêr? Navê min Turan. Tu ciwanê bi gundî yî? E. Eynî ez ciwanê gundê me. Hûn ciwan di gund de reşa we çawa ye? Tu dikarî ji me re behs bikî? Tabî behs bikim ji we re. Em îşê heywanciliqê dikin, tarim heywanciliq genelde. Aha. Ez bi xwe jî muzîsyenlik dikim. Îşê sazê dikim ez bi xwe jî. Aha. Em normalde tarim heywanciliq dikin. İşte gundiyê me genelde şeker pincarî zehf davêjin. Ondan sonra yonca zehf davêjin. Havînê zehf zebze davêjin. İşte heywanciliq û tarim eyni ha qarişiq genelde dikin. Hinek jî hene dikanê wan hene, hinek jî me bi xwe jî dikanê me hene, me ekstra wî îşê jî dikin. Ekstra jî li gund dixebitin. Tu ji jiyana gund memnûn î? Eh, jiyana gund pir xweş e ana wele. Jiyana gund xweş e ana ana. Jiyana gund de tiştekî tune ye. Ortama gund zaf xweş e. Gundê me 150 xane ye. Gundekî xweş e yanî. Têkiliya we ciwana bi hev re li gund çawa ye? Hûn demê xwe çawa derbas dikin bi hev dûr re? Tu dikarî behs bikî biçekî? Wele çakî derbas dikin. Genelde ana yanî gundê me genelde her kes ji xwe re dixebite. Kes kesî ji te re eleqe nake. Her kes ji xwe re îşê xwe dike. Ana jiyana gund êvara jî mesela xweş e. Gundiyê me tev li dervan e. Bi hev re ortaman xweş e, sohbetan xweş e. Kes kesî Eleqe nake, kes kesî re fesadî nake. Gundekî xweş e, her kes xwe re îşê xwe dike yanî. Pir baş e te got ez bi muzîkê ve eleqedar dibim. Tu çi amûra lê dixî? Ez genelde kilam dibêjim, daweta de kilam dibêjim. Wow. Be tu havînê tu nêdişixulî ez bêm ji ber ku dawetê dî. Zivistanê nadişixulim. Zivistanê îşê heywancilixê dikim ana. Car heye jî diçim bi dikana me heye. Rojek rojî rojek na rojekî diçim ber dikanê. Eynî sakî ye ji. Tu ji temaşevanên me re stranekê nabêjî? Bêjim ser çawa re bêjim. Hesreta canê min hoy eş te têr nebûm Oy eş te têr nebûm Hesreta canê min Oy oy eş te têr nebûm Oy oy eş te têr nebûm Wele min got jiyan bê te ne xweş e Oy oy eş te têr nebûm Oy oy eş te têr nebûm Wele min got emrê min qediya Oy oy ez te têr nebûm Oy oy ez te têr nebûm. Stranên dahwetên wisa sivik jî tu dizanî? Eh, dizanim. Ka yekê jî ji wan bêje. Bêjim ser çewara. Bêkew hêlûn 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 Xanê lê canê lê kew hêlûn Kew hêlûn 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 Xanê lê canê lê kew hêlûn Kew hêlûn nazinara Xanê lê canê lê kew hêlûn Balê dixel pelê dara Xanê lê canê lê kew hêlûn. Gelek sax bî spas. Dawiyê de çi gotinê te nebin em ê xatira xwe bixwazin. Welle dawiyê de gotina me Ana em ketin 2024 ê me dawiyê gotina me salekî xweş be, salekî bê deprem, bê qeza, bê bela be. Înşala kes siqintikî nakşîne îsal anê. Sala par hûn zanin deprem bû parî. Siqintiyê me çêbû, siqintiyê depremê her kesî çêbû. Îja dawiya me gotina me em jî salekî xweş be, hûn tev dîsa ser çawa hatin, ser ser hatin, Xwedê ji we razî be. Navê te bi xêr? Navê min Husên. Soadiya min Özcan. Em ji Oxongê nin. Gund navê gundê me bi kurdî Oxongê, bi tirkî jî Üçdere jê re dibêjin. Gê çima gundê me ekin e, bi çiftçîtiyê, bi heywancîtiyê. Tabî ê ku li bajar dikanê wî esnafî jî dikin heye. Û genelê wî li vir ba me çiftçîtî dikin. Yanî ji heywancîtî û çiftçîtiyê pirtir heywan çiftçîtî dikin. Tabî ekin belî nin ji xwe li vir bikarin wana jî mesela bibînin. Pirê genelê wî ekinê re ûraşmîş dibin, bi şeker pincariyê re ûraşmîş dibin, bi zebzê re ûraşmîş dibin yanî zebze ku em dibêjin domates, bîber falan em jê re dibêjin. Pirê wî şeker pincariyê re ûraşmîş dibe li vir a. Wekê din ê ku bi çiftçitiyê re ûraşmîş nebe ji xwe ew jî bi heywan re ûraşmîş dibe. Û çox şikir wela îsal zivistan jî pir xweş derbas dibe. Em pir zolanmîş jî nabin. Berfa me tunê ne îsal. Wekê din gund ev e. Gundê me gundek şirîn e, gundek xweş e jî. Însanê me jî xweş in. Miletê me em ji xwe pirê wî em qewmê hev in. Em tev birê hev in, qewmê hev in, eqrebayê hev in. Kesê xerîb nava me de tune ye. Gundê me pir xweş e. Yanî em bi xwe ciyê xwe, yê leşima xwe, îmkana xwe em pir razî in, pir jî Kêfxweş in jê. Ha şeher jî ji xwe bi me de ye. Pir dûr nîne şeher ji me. Ara me û şeher sê çar kîlometre rê ye. Ha pirê wî ji xwe ana îmkan xweş bûn in. Dinya xweş bûye. Ê ku erebê wî hema bê yüzde doxsanê wî erebê wî henin, wesayîtê wî li devê derî henin. Yanî zorlixiya berê nemaye ha. Îro zorlixiya îro pir xweş bûye. Rehetiya îro pir xweş bûye. Bîna zorlixa berê nîne. Ha yanî em ekin davêjin jî bîna. Nînin. Berê mêrik ekin davêt zar û zêçê wî temam pê re sefîl dibûn, temam pê re perîşan dibûn. Ê îro traktor derketiye, motor jê re em dibêjin, traktor dike yanî îşê xerîb, îşê değişik tune ye. Ha îro miletê vî gundê, em ser gundê xwe dibêjim, berê mesela jinebzar û di nava kar da bûn, di nava zeviya da bûn, nava ekin da bûn. Îro meriv heye ku jin û zarê wî rêya zeviya wî, ciyê zeviya wî jî bîle nizanin. Çima tev traktor dike? Îro bûye rehetî. Îro pir xweş bûye, pir rehetî çêbûye yanî. Ha ji wî wela ciyê me jî xweş e û îmkan jî xweş in ana. Hetanî qederekî bi heywan re ûraşmîş bin ji wî şûnda jî ji xwe re mal danin. Ew ê sobê vê dixin ji xwe re xwe din ber sobê germ dikin û ji xwe re rûtinên mal de heyanî rotina mayîn. Wekî din tişte değişik tune ye li ba me. Ê baş e, em te gele negirin tu ser kar bûyî, ji xwe te ji me re pir berfireh vekir, em spasiya te dikin. Ez jî spas dikim ser çava re hatine û bi xêr hatine. Xwedê ji we razî be. Gelek sax bî spas, qewet be ji te re, dem baş. Merhaba. Merhaba, em xêr hatine, ser çawa hatine. Çarşiyê em dixebitin. Hefte soniye em tên av ra. Em teksîl ra dixebitin. Yanî hefte soniye em tên av ra dixebitin. Nava heywana de ne. Çîfçî ye, heywancilix e. Yanî em her roj jî ekê me ha ye, îşê me ha ye em dixebitin. Yanî hefte çî jî em di teksîl ra dixebitin. Hefte sonî tên av ra dixebitin. Îşê gundê, Tarim e, heywan e, pir derbas dikin. Be karê tekstîlê ji we xweş tê an karên gund e? Karê gund da xweş e. Yanî îşê gund da xweş e, her tiştê gund da xweş e. Yanî îşê gund da xweş e, em gund da zaf hez dikin. Ez yaşê min 23 salî me. Yanî ez hatime natime em gund da hez dikin, em derneketine ji çarşiyê Mûşê yanî. Be dabara gund têra we nake hûn diçin tekstîla jî dixebitin? Ê walla heta wî saetê em ekê dixebitin çarşiyê tekstîlê. Niyeta me heye em derkevin dît werin gund xebitin. Îşê gund bikin, heywan bikin, tarimê bikin, selqa bikin, pencarê bikin. Yanî îşê me sade ye we. Be tu gund tu gundê xwe baş nas dikî mesela gundê we ji ku hat ji ku hitan heye hatiye avakirin çend milet tê de dijîn derdora we çi heye çi tune ye kîjan gund hene tu dikarî ji me re piçekê behs bikî? Gundê me Ohong e piştî wî Arincê ye yanî em zehf bûn gundê me zehf derket çûn memleketa. Yanî piştê me wî gundê heye. Gundê me cuda heye. Yanî însanê wî zaf derketine. Îşçiyê wî zaf hebûn. Hemî derketine able. Yanî cuda derketine. Be ev gunde kê ava kiriye tu dizanî? Welleh wî nizanim. Yanî kînga bûye gund kînga hebûye nizanim ez. Çiyayên ku em ji dûr ve dibînin tu navê wan çiyayê dizanî? Na welleh em nizanim. Ez tek size yekî zanim çiyayê Nemrûtê ye ev ra. Em ê wî çiyê teyê nizanin. Be dema ku ez wisa li derdora xwe dinêrim hema tev çiya ne. Tu navê wan qet te navê tu meraq nekirine? Wala me meraq nekiriye. Çiyayê Nemrûtê heye. Çiyayê Kurtikê heye dibêjin. Îdî başqe çi heye? Yani yani her kuşê me jî çi heye ama em nizanin. Ka li ber xwe bide belku te kirine sê. Na welleh em nizanin. Yani kes me re negotiye zû zû. Yani çiyayê Nemrûtê av re heye. Çiyayê Kurtikê heye. Çiyayê Nemrûtê heye. Başqe em çiyayê din nizanin. Wala te nekirine sê hewce te hem hûn hemûyan hîn bibin mirov çawa derdora xwe nas nake. Wala gerem ev bizanim ama ez bi xwe nizanim. Tamam îro şûnda hîn bibe ez bim tu hîn bî baştir e. Ser çawa. Em ê biçin yek emir mezin em ji kala pirs bikin dizanin. E kal zanin. Yani kalna yekê hafiften mezin be jî zane. Hûn ciwan pê ve eleqedar nabin. Na wala em zû zû eleqe nakin elo. Ewal. Ê be hûn nezanin hûn nê çawa hînî zarokên xwe bikin. Ê xwedî ka em çawa bijin. Em ê înşallah em ê hîn bin. Merheba ji te re. Merheba serçavar em bi xêr hatine. Gelek sax bî tu çawa nî? Baş im Xwedê ji we razî be hûn çawa ne? Baş in. Em jî baş in spas. Navê te bi xêr? Navê min Mûsa. Serçavan heval Mûsa. Tu dikarî ji me re piçekê behsa dîroka gund bikî, gund kengî ava bûye, malbat kengî de heta niha li gund dijî? Welle gund belkî sedsal e ava bûye. Gundê me zû de ava bûye û Ez te ra bêjim em jî hema ji wî çada bav û kalê me di gunda ye, em yerliyê gund in û em oxongî ne. Erê welle. Be te gotiye ji mêj gund ava bûye, gund çawa ava kirine, navê wê çawa lê danayne, hûn di derheqê van de tiştekê dizanî? Mezinê gund kurmancî navê gundê me Oxong e, tirkî tî jî Uştere Köy e. Û gundê me jî kesê xerîb tê de tune ye, hema di di ewil de Em bêjin deh panzdeh mal bûye, wisa li hev zêde bûye, tev jî merfê hev in, tev jî birayê hev in, tev jî xilamiyê hev in. Yanî ez bêjim hinekî gund hene ji derva de milet tên erd dikirin dikevin. Ê gundê me kesê xerîb tu ya tune ye. Hemî qîz dane hev, hemî qîz ji hev anîne, hemî xal û xarzê hevdû ne. Û elhemdulillah huzûr jî heye ana xweş e. Em gê çima gund heye em bi hev re derbas dikin. Ka ew ê heta ku here. Înşallah ew ê ber bi xweşbûnê here. Înşallah em ji wisa hêvî dikin. Gund ava bûye heta niha Kurd tê de dijîn an? Tev Kurd in. Tev qe hemî jî kurmanc in. Hemî jî Kurd in. Hemî jî birayê hev dûn e, xelamiyê hev, merfê hev in. Kesê xerîb tê de. Kurmancan gund ava kiriye? Ê wellahî qasê ku em dizanin kurmanca ava kiriye. Kesê xerîb tê de tune. Kesê yabancî tune bûye, heta niha nehatiye geş jî nekiriye. Bav û kalê me jî tev kurmanc in. Derfetên gund ji bo çandiniyê guncav in. Mesela dema ku hûn çandiniyê dikin verîma wê, kara wê zêde ye. Wele elhemdulillah vêrima wî eraziyê gundê me zehf vêrimlî ne, zehf xweş e. Gundê me ji xwe him gund e him şehir e. Hemdê Xwedê ku em ji wî gundê hanê ne, em li wî gundê yaşamîş dibin. Vêrimê wî jî, erdê wî jî, topraxê wî jî vêrimlî ye. Em ket davêjin ketê me rind dibe, em pincar davêjin rind dibe. Ji xwe gundê me genelde zebze qismî zehf davêjin. Yanî şeker pencarî, pencar vêrima wî yüksek e elhemdulillah. Milet ji xwe re îhtiyacê xwe dibîne, gêçima xwe dike, çok şikir derbas dibe. Be têkiliya gundê we û gundên derdorê çawa ye? Hûn ser hevdu de diçin tên? Zaf xweş e. Tazî çêdibin, cenaze çêdibin. Em gundî bîrlik van dera ji xwe tu dizanî di kêşa me de em bêjin şîn çêbe, şayî çêbe temam gundî cînar ede çawa ku tek gundekî be. Em diçin taziyê hev tên, em çin dawetê hev tên. Elhemdulillah xweş e hizûrê me û gundê dew û dorê me jî em tev bi hev re xweş in yanî çok şikir. Tiştek sixintiyê me tune ne. Hemdê Xuda be. Merheba. Merheba, hûn bi xêr hatin. Gelek sax bî spas, tu çawa yî baş î? Spas, Xwedê ji we razî be, hûn jî baş in. Em jî baş in spas, navê te bi xêr? Navê min Evdilsemed. Ser çavan. Tu debara xwe bi çi dikî? Debara xwe çandina xwe mesela em şeker pincarî, genim, cê, sebze, domates, bêjin bîber wisa yanî. Hûn firingiya an jî îsota dema ku hûn diçînin hûn difiroşin an hûn ji malê re diçînin? Ji malê re jî ji firotanê re jî em diçînin. Belê. Ev bajar an jî ev gund gundekî sarma wê zêde ye ew ça bibêjim sebze xweş lê çêdibe hûn seraya de çêdikin? Na wele em ne sera de çêdikin. Tabî yanî Mevsîma me parî teng e yanî zemanê me parî teng e. Di em bêjim di altinciyê di meha şeşa de di mayîsê gulanê mesela di gulanê de heta sona gulanê em çandin dikin û di meha niha daha de jî xelas dibe zemanê me ku serma lê dixe qeşa û serma dikeve sebzê me wî çaxî xilas dibe. Yanî zemanekî teng e ê me ê Mûşê mesela ê Mûşê ê gundê me zemanek teng e ji me re. Ew ê ku deh roja dereng bavêje biçîne deh roja zirar dike. Payîz zû tê ya. Ha deh roj pêş de bavêje daha kara wî bi deh roja kara wî daha zêde ye. Ji xwe zebze jî di mehekî de diqede yanî. Ku gihîşt mehekî de diqede. Bi ev gunde kengî ava bûye, kê ava kiriye derheqê hindê de tu dişêyî me re hin tişta parve bikî? Evî gunda di berê de gundê Êrmeniya bûye. Êrmenî tê de yaşamış bûne. Piştî wî tabî kî mezinê me wextê ku hatine viranê Êrmenî jî tê de hebûne. Bi hev re jî yaşamış bûne dönemekî. Heta ku Êrmenî ji vir derketine çûne wê di destê Misilmana de û ew hem tê de yaşamış bûne û tê de dewam dikin tê de dijîn êdî. Bi navê gundê Oxingê ji Ermeniyan maye yan Kurdan lê kiriye? Na Oxong ji Ermeniyan maye. Gundê Ermeniya ye Oxong ji Ermeniyan maye. Heya ev ya ciyê ewê wan e. Ev re kilîsa Êrmeniya ye. Ji wextê Êrmeniya de hema ev tenê maye. Ev tenê maye. Wekî din alvira ewekî me heye. Em dikarin lê binêrin. Xerabekî heye li wê derê ew jî ê wextê Êrmeniya ye. Ew jî Sam girekî heye li wî, ew jî yê wextê Êrmeniya ye. We jiyaneke çawa li vi gundê derbas kir? Berê çawa bû, niha çawa bû? Tu dikarî mesela ferqa wê an jî xweşî û nexweşiyê tu wê ji me re parve bikî? Ê xweşî û nexweşiya anha û berê. Mesela bîrlig û û girêdayiya berê Daha xweş bû, daha zêde bû. Berê civat hebûn, cemaet hebûn. Yaşliyê me, bavê me, kalê me mesela carê li odeyekî cîkî top dibûn, li wê derê şeva xwe derbas dikirin û zemanê xwe derbas dikirin, li ba hev bûn. Îro wisa nîne, îro her kes di mala xwe de ye. Yanî kêm kêm milet dişen cemaeta hev nihanê. Her kes di mala xwe de ye. Be hûn dîroka xwe, dîroka gund, hûn ji ciwanên nû re, nifşê nû re hûn parve dikin, hûn ji wan re dibêjin? Belê, belê, belê. Em jî eynî wisa dibêjin ama yanî sirf tiştekî me ku ji dîroka berê. Dîsa şayiyê me, dawetê me, teziyê me eynî bîna dîroka berê ye. Ferq me nexistiyê. Sirf civîna ku bi şev em li ciya dicivîn û û me ji xwe re şevê xwe derbas dikir, sohbet dikir, ew barî de ew bûye, bela bûye, dağılmış bûye. Wekî din tev ew e, eynî ye. Yanî hûn ji berê heta niha hêj li ser çanda xwe ne, pir tişt neguherîne li aliyê çandê de. Aliyê çandê de tişt neguherîne. Yanî bav û kalê me, mezinê me, teziyê wan a be, cenazeyê wan a be, dawetê wan a be, çawa be eynî jî me wisa dewam dikin. Dawiyê de çi gotinê te bo temaşevanan hene? Ê hûn bi xêr hatine, bi xêr hatina we dikim û ez dixwazim li ser çanda xwe ewa xwe bidomînin dewam bikin. Çanda bav û kalê xwe dewam bikin û degişt nebin. Degişt nebin. Ê baş e gelek sax bî spas. Spas Xwedê ji we razî be tu sax bî. Mala we ava hûn serçava hatine, hûn bi xêrê Xwedê hatine. Ji we re spas dikim ser çavê min re. Em jî spas dikin ser û çav neyêşin oxir be bi xatirê te. Ser çavê me oxir be ser çava re hûn bi xêr hatin. Merheba oxir be. Ser çava hûn bi xêr hatin ser çava re hatin. Gelek sax bî spas tu çawayî baş î? Xwedê ji razî be hûn çawa in? Baş in. Em jî baş in spas navê te bi xêr? Xedciyê. Ser çavan. Tu dikarî piçekî behsa xwe bikî behsa jiyana xwe ya gund bikî? Baş e em ji xwe re zêde em naçin nayên. Yanî em aîle bi hev de diçin tên. Başka em ji xwe re her kes karî şû xwe daye. Debara vi gundê, jiyana vi gundê, derfetên vi gundê çawa in, guncav in ji bo jiyanê? Gund baş e, xweş e, normal e. Gundê me xweş e. Mînak hûn çandiniyê dikin, hûn ajal xweyî dikin, mesela kar û bereketa wê çawa ye, zêde ye yan kêm e? Wele sal heye zêde, sal heye kêm e. Car dizane. Be zivistanên we çawa derbas dibin? Hûn hêj ji havînê, hûn ji bo zivistanê çi amadekariya dikin? Zivistana me ji xwe berf e. Ê me belî ye çokî ye. Ê tiştê zivistanê jî em havînê hazir dikin, zivistanê jî em hundir danê. Hûn çi hazir dikin? Mesela karê hundir. Mesela hûn havînê de Amadekariyên zivistanê dikin ya ji bo ajalên xwe, ji bo xwe hûn çi amadekariya dikin? Ji mînak hûn soba pê dixin, da ku hûn sobê pê bixin hûn ji ku derê tînin, hûn çawa amade dikin, têra we dike yan têra we nake, çawa derbas dibe? Em ji xwe şewatê xwe havînê em hazir dikin ê zivistanê ya qacaxa xwe em bêjin. Em havînê tînin tên em wanan hazir dikin. Ê yecaxa xwe jî em havînê em ekînê xwe davêjin. Em wana tev payîzê çê dikin, dixin dolavê xwe eş dikin. Tev zivistanê re hazir dikin wana. Hûn xwarin û vexwarina xwe û ji bilî wê jî da ku zivistana hewe pê xweş derbas be hûn tiştê ku disojin jî hûn hemûyan amade dikin. Ê. Em wana tev hazir dikin ji xwe re. Ê baş ez te zêde negirim ez bawer im. Dawiyê de çi gotinê te bo temaşevanan bo me hene? Na ser çawa re hûn hatin. Ser çawa ser sera re hatin. Xwedê ji we razî be. Merhaba. Merhaba. Tu çawa yî? Baş im çi? Em jî baş in spas. Navê te çi ye? Sumeya. Serçavan. Sumeya gundê hewe çawa ye? Tu dikarî ji me re piçekek behsa gundê xwe bikî, behsa xwe bikî? Wele gundê me zaf xweş e yanî her çem û şê ye, zorlixa tune, hê berf natiye. Sakî. Ez jî 14 salî me, çim oqilê. Demê te çawa derbas dibe li gund, hûn heval, hûn bi hev re çi dikin? Tu dikarî ji me re piçekê qal bikî, vekî? Em bi hev re hema çim ba hev em bi hev re xeber didin. Yanî çim malê hev. Zav eğlencelî ye. Em çim ba hev dersî çalışmış dikin. Sakî yanî. Wisa ciwanên gund zêde ne an kêm in? Hûn ciwan, hûn keçik, kurek, hûn gund de nifûsa we zêde ye? E wele nifûsa me zaf e yanî. Zaf e yanî gundê me jî mezin e. Gundê me mezin e em jî oqilê de em 200 heb in. Hûn çend xwişk û bira ne? Em pênc heb in, hevekî birê min heye, çar heb jî em qîz in. Tu xwişka biçûk yan ya mezin î? Ne ez ê piçûk im. Xwişka herî biçûk tu yî? Erê, ez em piçûk ez im. Be tu ji vê tu li vê gundê ji dayik bûyî? Erê, ez Diyarbakirê domiş kirime, li vir mezin bûm. Ev çend sal e hûn hane vê gundê? Wele hema em hema li vir bûn, sadece em li vir bûn yanî neçûn ciya, em li vir bûn. Be tu ji jiyana gund memnûn î? Erê wele gundê me zaf xweş e, ez gundê xwe zaf hez dikim. Ya. Çend hevalê te hene? Wele tijî ye nizam saya wî çiqas e. Be tu navê te dizanî? Erê. Ka navê çend heba ji me re bêje. Helîme, Kübra, Gülsüm, Zeynep, Nehîr, tijî ne yanî. Erê wele tejî ne tu rast dibêjî. Erê. Tu ji vir dixwazî tiştekê ji temaşevan re rabêjî? Selamê wan dikim. Hemî bîya selam dikim. Van zaf hez dikim hêjim. Gelek sax be em jî spasiya te dikin. Ez spas dikim ba. Baş ev xatirê te dem baş te re. Xatirê we jî bay bay. Ser çavan. Merheba. Merheba. Tu çawa yî? Baş im tu çan î? Ez jî baş im spas. Tu dikarî navê xwe ji me re bêjî? E, Yeter. Yeter e navê te? E, navê min Yeter e. Navê te kê daniye? Bavê min. Hûn çend xwişk in? Çar. Çend bira ne? Hebek. Hebek bira ye. Birayê herî biçûk anî herî mezin e? Orte. Li navendê ye. Îbrahîm. Be tu xwişka mezin an tu xwişka biçûk î? Ê biçûk. Wey ser çavan. Be tu dikarî piçekê ji me re behsa jiyana xwe bikî, behsa demên xwe yên gund bikî, çawa diçe, çawa derbas dibe? Okula diçim okulê. Gidin diçim malê temîz dikim. Alîkariya dayika xwe dikî? E. Be hûn debara xwe bi çi dikin? Hûn îdara xwe bi çi dikin? Yên malbatê çi karê dikin? Davarê me ye. Erê. Ê babam bavê min dixebite. Hûn zeviya diçînin, hûn çandiniyê jî dikin? E zeviya diçîrînin. E. Hûn çi diçînin li zeviya? Balîcan, îsot, pexle, silq. Mor. Dema ku diçin zeviya debarê dikin, dişixulin, tu jî alîkariya we dikî? E. Boriya dikişînin. Balîcan ekmiş dikin. Dema ku wisa balîcan sor bûn, dema ku kom dikin, tu jî alîkariya we dikî? E. Ton dikin balîcana, îsota ton dikin. Bi ew kar li xweşiya te diçe? E. Bazen. Ara sıra. Hin caran li xweşiya te naçe? E. Çima? Xweş nîne, yoruyor. Zehmet e? E, zehmet e. Be hûn xwişk, bira, day, bab tev bi hev re diçin wan kara dikin? E. Hima e? E. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Hı. Tamam ji temaşevanan re tu tiştekê nabêjî? Tu xatira xwe naxwazî? Dixwazim. Ê tamam hadê bixwaze. Xatirê me. Xatirê te jî xwe baş binêre dem baş. Belê temaşevanên hêja, em vê hefteyê jî hatin dawiya bernameya xwe. Vê hefteyê em li bajarê Mûşê li gundê Oxingê bûn. Heta hefteyek dî bimînin xêr û xweşiyê de, bi xatirê we, dem baş.